Îro hatine vê derê ji bo em cejna serê salê ji xwe pîroz bikin. Em gelê Êzdî ji dinyayê giştî hatine vê derê. Em ê îro îda xwe bikin vê derê, şeva îdê ye. Em ê ji xwe re fitîla hilkin û vekin û ev em hatine gişt vê derê keçikê Êzdî hatine serê xwe girê dane. Me hêkê sor kirîn, kulîlkê me înayne, kulîlk lê diçînin. Gelek jî dê bêje çarşemba sor. Nexêr ev tişte tiştekî xelet e, çarşemba sor nîne. Çarşemba serê Nîsanê ye, sersala Êzidiyan e. Kewna dinyayê wextê hatiye kewnkirin, ev roj wê rojê tê nîşankirin. Bêje em digel salane em vê rojê saxbîr dikeyn de neyê tecbîrkirin. Hewa erdê Xwedê xwe lêk de hatano ke Êzidiyatî vê cejnê dikin. Ev cejne dibêjin cejna serê sala Êzidiyatiyê. Vê cejnê rê û rismê divê têne kêşan Lalişa Nûranî. Wextê bite hêvara cejnê Babê Şêx û coqeta xwe û miletê me her kesekî daxwaz ke ti têhte Lalişê. Piştî roj pişte ava ev Babê Şêx û coqeta xwe û rical dînêt me û li gel miletê me diçine sûka marîfetê. Li sûka marîfetê li wê derê fitîlê têne gurîkirin. 366 fitîl resmî vê dibêne gurîkirin çengo her fitîlek ya xas û milyaketek ye.